Rusya Öcalan de israfin vidat edildin. Dınava Kurdan da tühez parti keseki bakkasi Öcalan u PKK derbelli Kurdu Kurdistan'ı ne xistiye. PKK u revebelevi derbek avqaz giranlı Kurdan xistiye kuttu hezeki din ne kariyeviye ki bike. Lejiberku PKK mina partiya naziya Almanya'ya yav veki ve kodi medya u çapemeniye ki biheze heyanaha kariye praniya xiyanetu dijitiya xoav reberi xoav lehember Kurdistan'ı bepaçinav usa bida xoyakirin ku ev jibo Kurdistan'ı dişoreş edene. PKK biriya çapemeniya xoav kariye çavin aligirin xoav lehember Rasyan bigire. Rojane bi parvekirna dere u dezenformasyona gelli Kurdu bi gişti aligirin xoav bi teybetti dixapine. PKK dibe mijare da bi avayeki şehrezaya ku kariye tefhel westu da xuyani u gotinin reberi xoav yen li dici Kurdistan'ı u di berjewanda devleta kolonyalisa Türkiye'de ji jibira wan bibe. U wusa bu wan bidaf u bawarkirin ku Öcalan bi axaftina xoav politikaya dikev Kurdan di parize. PKK aligirin xoav bi avayeki dixapine ku ev jiboy dîmenin videoyu yen ihtirafu da xuyaniyel Öcalan ji dibêjin ev ne rast e. Ev dîmen montajin, serok bi vî awayî naaxive, ev propagandaya dewletê yew her wiha. Lê kesê ku henekê mejikê we hebe wê bikare rastiyê ji derewan cuda bikew, wê bizanîbe Öcalan di wan vîdeo esrafan de pir samîmî nêzî dewletê dibe, bi tenê da ku xwe biparêze. Piştî vegera Öcalan bo Tirkiyê, di sala 1999 de di yekem dîmenên vîdeoyî de Öcalan hat dîtin dema di balefirên de ji endamekî mîtira dibêje. Dayika min jî Tirkiye, ez ji boy xizmeta Tirkiye amade me, derfetê bidin min. Pişra li dadgehê bi qasî Şemdîn Saqiq jî li ber xwe neda. U ehtirafên ew qas xeter kirin ku xeterî xist ser canê bi hezaran gerîla û kadroyên PKK. Navê tev kesên alîkariya PKK kirin mîna Xalîs Toprak, Elî Rıza Sebtîoğlu, Behcet Cantürk, Cihangir Ağa, Heyder Ababa, Haluk Gerger, Parizer Şerafettin Kaya, Parizer Serhat Bucak, İbrahim Tatlıses, Ferhat Tunç, Ahmet Kaya, Şivan Perver ve her vaha. Dan devleti, navet tev kadroyun peki ki yen paye bilin, Mina Osman Öcalan, Mazlum Abdi, Gani Yılmaz, Cuma Ferhat, Abu Bekir, Abbas, Mahir, İsa, Fuad, Nasır, Cemal, Mustafa Karasu, Bahozu her vaha. U mekanı wan dan devleti. Öcalan tu agahiyek ne madina va PKK'yi da ku bi devleti ne dayi. Li disa jî PKK bi rêya medyaya xwe karî aligirên xwe bixapîne û wan rastiyan li berçavên wan şolî bike û wekî derew nîşan bide. Em li vir behs li tev esrafên Öcalan nakin ji ber ku ne bi tenê yek meqale belku bi hezaran meqale û pirtûk têra nakin. Ku mirov ehtirafên Öcalan û xiyaneta wî li hember Kurdan tê de cî bike. Di vê nivîsîna xwe de em ê behs li yek esrafa Öcalan bikin. Dema behs li demokrasiya dewleta Tirkiyê derdê Kurdan, pirsgirêka Kurdan û çawaniya çareseriya wê dike. Em tu tiştekê li ser nabêjin. Bi tenê em ê gotinên wî wek wî gotî ji wera berçav bikin. Öcalan derbara wan mijaran bi vî awa dipeyve. Min di jiyana xwe ya dirêj di nava rêxistinê de dît ku azadiya Kurdan di nava Tirkiyê de çê dibe. Li gorî min derdê Kurdan ne dewleteke cuda ava kirine. Federasyon û otonomî jî ne çareseriye. Çareseriyekî jî federasyon û otonomî pêşverûtir sîstema demokratîk bi xwe ye. Li Tirkiyê ev sîstem mevcûd e. Mafên Kurdan yên siyasî hene. Piştî salên 1990 mafên çandî jî hatin pêşxistin. Ev mafane hêjî didomin. Rojnameya Kurdî derdikeve. Enstitûya Kurdî hate damezrandin. Partiyê Kurdan ya ku dengiyên xwe bidenê jî heye. Ev hemû diyar dike ku di nava Tirkiyê de mafê Kurdan yê xwe îfadekirinê pêşketiye. Bi wan mînakan ez dixwazim vê îspat bikim. Li Tirkiyê kêşeya Kurd di nava sîstema demokratîk de wê çareser bibe. Bi azadane xwe îfadekirina Kurdan jî dê wê wateyê ku pêşveçûn heye. Gava hemû Tirkiyê demokrasî pêşket
ve Kurd jî mufajî wergirin. Di bingeh da Kurd beriya komara Türkiye were damezrandin û piştî damezrandina komarê jî hev piştkin di damezrandinê de. Min fêhm kir ku bernameyên min yên destpêkê xeyalî bûn. Çin nirxê bernameya siyasî û polîtîk ya pekekê tune. Min navê Kurdistanê wekî peyv bikaranî. Min navê Kurdistan wekî erdnigarî dest girt. Ne avabûna dewleta Kurdî be ilmen jî rastiye ku pêwîstî bi dewleta Kurdî jî tune. Di nava dewleta Tirkiye de, nava demokrasiye de mirov dikare her tiştekiye pek bine. Ez gihan ve encami. Ev axaftinên wî kesîne ku PKK bi rêberê gelê Kurdî de nazandin. Ew kesî ku PKK hebûn û nebûna Kurdan dide pal wî û bi lehengê Kurdan û mînakek ji boy tev cîhanê dide nîşandan.